Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di sûretê Heşr ayeta 18 de bi ya eyyuhellezîne amenû gelî bawermenda gelî ehlê îmanê îttequllaha teqwayî Allah Teala bikin. Yanî emr û fermanê Allah Teala re îtaatkar bin. Tişta ku gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Û wel tenzur nefsun ma qeddemet lî ghedin. Her şexsek bila mêzêne ka ji siba re, yanî ji qiyametê re çi hazir kiriye, çi amade kiriye. Yanî îman û emelê salih gelo ji xwe re hazirî û amadekariya wê kiriye an na. Wettaqullah dîsa tekrar dike dibê teqwayî Allah Teala bikin. Înnellahe xebîrun bîma te'melûn. Muheqeq Allah Teala bi tiştê ku hûn dikin agahdar û xeberdar e, zanê. Yanî bê çawa wextê ku em ser rêkê dikevin, em tûrkê xwe, çentê xwe, barê xwe em hazir dikin ji nan û ji av û bê çi îhtiyaciyê rê hene. Bê çi îhtiyaciyê rê hene. Em amade dikin. Em dê bila kêmayî nemênê. Heger bilêt in, heger pasaport e, heger nasname û kîmlika bê çi ye were hasil. Em haziriyê ji wê sefera xwe re, ji wê riya xwe re dikin ji bo ku em di rê de şerpeze nebin. Bê çi îhtiyacî heye. Eynî wilo em li ser rêk têne. Mirin pêşiya me hemû ye. Li vê dinyayê em mêvan in. Em ê herin îstasyona qebrê. Em ê li wê dirê bisekinin heta qiyametê. Di wê qebrê de ji bo yî qiyametê gelo me çi hazir kiriye? Kîtaba Rebbê xwe gelo me telîmatê tê de me pêk anîne an na? Îman û emelê salih me hazir kiriye an na? Lewra Rebbê alemê dibêje, Wel asri innel însane lefî xusr. Ez qesem dikim bi asrê, bi zeman, ku însan hemû di xisarê de ne. Îllellezîne amenû, îlla yê ku îman û bawerî anîbin bi Allah Teala û Pêxemberî û kîtaba wî bi roja qiyametê û amîlûssalîhatî û karên qenc û salih kiribin. Naxwe ji xeynî van e hemû di xisarê de ne. Îdî ji bo ku em di vê sefera xwe de, di vê rêya xwe de em e ne di xisarê de bin, divê ku em îmanê bênin û emelê salih bikin. Wa tewaso bil heqî wa tewaso bis sebrî. Em wesiyeta heqiyê li bikin û em wesiyeta sebrê li bikin. Çima ji bo rêya xwe ya ku em ê heger saetek, heger du saet, heger heftîkê em ê di rê de mênin, ji bo heyvekê em çine deverekê. Çima em haziriya wê rojê dikin? Lê çima em ji axiretê re, ji heyata ebedî re ku ebedî ka em ê di xweşiyê de bin yan di nexweşiyê de bin, çima em ji wê rojê re haziriyekê nakin? Pêşiya me yan wê ebedî xweşiya cenetê bê yan wê ebedî ezab û îşkencê cehenemê bê. Êdî ji ber ku em xwe ji wê cehenemê biparêzin divê ku em îman û emelê salih ji xwe re amade bikin. Lê naxwe careke dî vegera me ya vê dinyayê nîna ku bê wela dê ji xwe re vegerim û zadê xwe hazir bikim ew firset ji destê me çê.